نهاجی ام درباسی انقره بن نوچگان اما گنولگون ولور بمره آماده به گشتان و پیشکترین انقره چنب تایبل ترکیه روشکی چواهی درباره پیواژوی ده هریزه دم تخوازن روشه بگیرند است گنول قوت به گنول تو بخیر هاتی برنامه امت الانقره اف دمکه ام هر تن گلته جبرکو پیواژو هیه به تایبت روجف جی گرمه هریزه ده جی پیواژو دردکفش لانقره به تایبت داخویانین درباره پیواژوی ده ایدم پارتیه جی چه ببون و همان دمیج عالی رایدارین دولت وجی سرکومار رجب طیب اردوغان و سرک مجلس ترکیه نومان kurtulmuş آخری بو سر پیواژوی ام یک تخوازن دست پی که واناشته بگیرن دم پارتی چی گوت سرکومار چی بجه سرک مجلس چی دردخینه پیش بله ریناز هر داوید هن نوچین مدیا ترکیه دا دهات ایدا کرن کو و اویاسه چارچوبه دما ویکن به و به نوارکاوی جوی برفره نبه بسروان ایدایان آلین دم پارتیه بریا هپیوینه کی پیامدان و گوتن ev iddiayı nûçeyan ne rastın û rastî nîşan nadin. Wekî din Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî li ser yasaya çarçove aqibî got wê teqes ev yasa wê derkeve berî ku parlamento bikeve betlaneyê. Tê gotin ku ev yasa wê ev xwî nehevîne. Wekî din wê serokê parlamentoya Tirkiyeyê Numa Kurtulmuşî li ser vê yasaya çarçove aqibî û got wê ev yasa ve derkeve devkive û ji bo carekî vê derxistin her wisa got wê demek vê diyar kirin û yên ku ji bo endamên PKK dibêje yên ku werin wê demê de wê Sûdî ji wê yasayê bigiriyê ji wê Sûdî jê negirin. Gönül, ez dixwazim vê jî bipirsim ji aliyê dem partiyê ve taybet daxuyanî wisa jî derketibûn pêş dibîstê îlonê de wê kongrek pêk were derbarê kongrê de agahîl gel we hene gelo Belê dem partî heman demî bi kongreya xwe ya mezin ve jî eleqedarê niha li ser wê xebatê xwe berdewam dike weke tê zanî bîstê îlona payîzê wê kongreya pêncemîn ya asayî ya dem partî wê bê sazkirin dem partî xebatê wan jî didomîne herî davî giştînameyekî belav kirin li gorî wê giştînameyê wê di nav partiyê de rixistinbûna partiyê de wê dest bi avabûn û sazbûnekî bikin wê hin kadroyan bigorinin wê guhertinan bikin. Baş e. Ez rewşa dawî ya CHP jî dixwazim bipirsim rageşiya ku bi taybet piştî hatina Kemal Kılıçdaroğlu ya bi biryara mutlaq hat eser CHP şûn de di CHP de dualîbûnek çêbû rewşa dawî li CHP çi ye? Belê piştî biryara dadgehê Kemal Kılıçdaroğlu wek serokê giştî CHP hat peyvîrdarkirin çawa Kemal Kılıçdaroğlu hat li ser erka xwe û dest bi guherinan kirin nava partiyê de herî davî di civîna meyakaya davî de jî biryarê nû girt li gorî van biryaran derbarê 26 serok û rêvebirên bajaran yê CHP de biryara îhracê hat dayên yani ji karê xwe hatin dûrxistin heman demê derbarê hev serokên bajaran de jî biryarê nû hatin girtin. Aliyên Özgür Özelî ve jî tê dakirin ku di medya Tirkiyeyê hin nûçe derketine pêş Özgür Özel xebatên partîk nû dike tê îddiakirin ku dîsa ev partiya nû wê nava meha çîrmeyê de bê ava kirin bi navê partiya nû. Em dikarin ji bo rojeva CHP niha vana bêjin. Ez mijara herî dawî jî wisa bigirim dest dixwazim ji te bipirsim geşedanên dawiyên derbarê civîna NATOyê de çi ne taybet divan demên dawî de qedexe hatibûn destpêkirin bi Enqereyê destpêkirin hinek bajarên cuda jî qedexe dabûn destpêkirin gelek operasyon jî hatibûn pêşxistin gelek kes hatibûn binçavkirin û girtin rewşa dawî ya derbarê civîna NATOyê de çi ne? Belê wê heftê heştê Tîrmeyê de li Enqerê civîna NATOyê ya sî û şeşemîn bê li derxistin rayaderên de hikûmetê û berpirsên bajarê Enqerê gelek girîngî didin vê civînê taybet tê gotin Recep Tayyip Erdoğan gelekî girîngî dide vê civîna NATOyê ji ber wê jî gelek xebat û amedê tê kirin û zêde jî tedbîrên evlehî tên kirin herî davî walîtiya Enqerê daxuyanek belav kir li gor vê daxuyanê tê gotin ku dibin serokatiya walî Enqereyê de ji bo NATOyê civînek hatî li darxistin di vê civînê de xebat amadehî û biryarên tedbîrên evlehî hatine berçava derbas kirin û biryarên nû jî tê nîqaş kirin
yani em dikarin ji bo civîna NATOya hebatê wan civîna walîtî dikarin avêjin. Baş em gelekî spas dikin Gönül te agahiyên nû li Ankarayê bi me re parve kirin û et bejware. Dem baş.